Babetek işlayê bernamê hewe êvara badînan ve tête em bêjîn vekirin, şilo vekirin û ev babete em bêjîn ibtexa giştî ve girêdayî bîtin. Û hîn ferqiş rojanên dî ku em bêjîn mêvanek li vêrê bît, hîn hemî mêvanin stûdyoyê de rêka wan jimara ewên ser şaşê diyar ku hîn peywendiyê bi me bikin û her êk boçûna xwe li ser diyar bikin. Babetê evrûke yê ku gelekî giring yê ku cîhana Îslamê li hîviya van rojên dahatî ew jî ew e hatina heyva Remezana pîroz û çawaniya xwe berhevkirinê bo vê heyva pîroz. Çawa em dê şeyn evê heyvê bi xwe keyne heyva kirina xêra. Çawa erê ev heyva Remezanê bi tenê bo hindê ye zikê me bimîn te birsî yan jî gelek hikmetên dî li pişt vê çendê ne. Heyva Remezana pîroz em dê çawa sere deriyê digel ê ku dikeyn? Em bi çi şêwe roja xwe terxan keyn? Em bi çi şêwe şevên xwe biborînîn? Em ê di va dema de çi bikeyn? Ev pisyare hemî hîn dê bersivê li ser den. Bi rêka wan jimara ew ê li ser şaşa me diyar. Her wesa dê bêjime hewe ku di her vê xelekê de bo pitir em bêjîn şilovekirina vî babetê jî em dê mamostayekî ayînî Mala Ehmed Rêkanî gotarxwînê Mizgefta Cûdî li parêzgeha Dihukê ku dê bi rêka peywendiyê, bi rêka têlefonê em dê wergirîn, dê çend pisyarek ji mamostayê hêne kirin. Hêviya min ew e ev pisyare hemî bibine cihê mifa jê wergirtinê bo gişt me hemiyan. Ez dê dubare kem ve babetî, ez dê bêjim babetê me evrûke girêdaye bi hatina heyva Remezana pîroz û em çawa vê heyvê bi xwe bi delîve bînîn bo kirina xêra. Erê ev heyve tenê bo birsiya zikî ye yan jî gelek tiştên dî li pişt vê heyvê hene. Erê di vê heyvê de sere deriya xwe em çi lê bikeyn digel êkodo, digel mala xwe, em roja xwe çawa borînîn, şeva xwe çawa borînîn. Bi xwe vê heyvê nebînîn ku tenê em dê nivîn û naçime şolî belku hindek tiştên dî li pişt hene di salê de ev heyve ye. Wekû me gotî em dê peywendiyê te wergirîn ser vî babetî lê em dê çîne vê navbirê paşê em dê vegerîne ve stûdyoyê bo wergirtina peywendiyê te we. Em ê digel hewe de hîn jî digel me bin. Çewaniya pêkînana xêzanê û çûna di nav hêlîna zêrîn de. Bernamê Hêlîna Zêrîn hemî heftiyan Dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Xerîbî tehlatî û nexweşî ye. Ber jî li cihê xwe yê bi qedr e. Bernameyê vegeriyan hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Pirsên girêdayî jiyana rojaneya xelkî. Wergirtina boçûnên cuda cuda li ser babetekê diyarkirî. Bernamê Nêrîn Van hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Sinêle. Texeka giring a civakî ye. Arîşeyên sinêlan çi ne û çawan serederî digel sinêlan dihête kirin? Bernamê Cîhana Sinêlan hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Belê. Belê bîne hêja dubare em vegerine ve stûdyoyê bo temamkirina bernameyê wekî ku me gotî. Bername me yê evroke dê taybet bîtin bi hatina heyva Remezana pîroz û çawaniya xwe berhevkirina me weko misilman weko ayînê pîrozê Îslamê çi gotiye bo me em çi bikeyne di vê heyva Remezanê de em dê çawa vê heyvê bi xwe weko delîfeyek bînîn çinku di salê de em bêjîn careke û belko emrê me negehîtê û belko bigehîtê û careka dî li me dubare nebîteve çinku hemî em bêjîn kiryarên misilmanî bo wî ne bi tenê taet û îbadetê di heyva Remezanê de. Ji bilî vê çendê jî em bêjîn heyva Remezanê ka dê çawa em bi kar înîn weko derûnî, ka dê derûnê me çi lê hêtin, taybet em ê di werzekê germê de dê kartêkirinê li me ket, em dê şêyn li ser hiş û bîrê û kartêkirinê li me neket, em dê peywendiya êkê kak Ecîbî wergirîn. Êvar baş. Belê êvar Elo. baş. Kak Ecîb. Belê êvara baş bî. Êvar baş ser çavê min. Dengê kak Ecîbî hind nahêt biradera. Belê kak Ecîb. Bi xêr hatina Seyda dikem. Zor spas bû te. Bes heke biçek dengê xwe bilind kê kak Ecîb. Belê Seyda. Belê fermo. Min du pirsiyar hebûn Seyda. Belê. Êdî ev sîma û ku ev pêşmerge gelek zeka vê sîngeyê cetayî û yanî derdeke sehra ve germê ev ê ka çand ev ê yanî rojî dê ser wan ê bê girtin û ev pirsgerekî yê duyê jî gelek cih belkî hene hindek ji mezra xwe mevîdê te yan dê rojiyê girin neşên bigirin zor xelkê me gile got zor jî keto îhaneteke yanî ez bêjim ku sevê yanî wekû Nizam dengê kak Ecîbî hindê ron nîne biraderan. Kak Ecîb tu digel me yî? Kak Ecîb. Kak Ecîb Remezanê de tu dibînî xelkê me em bêjîn çi lê têtin çi diket erê ferqiyeke dikevîte vî xelkê em bêjîn ji layê derûnê mirovî ve ferqiyeke dikevîtê layê em bêjîn hatina heyva Remezanê û dîtina delîva kirina xêrê û heta dîmayê. Wellahî Seyda ma Ramazan xwe hema ji me wêrê diyar e ku bele roja xêr e û her kesekê em heme dizanin ku eger bikê mirovê li rojekê birsî dîtin bê mirov dizanê ku ew kesê feqîr sal bi sal xwe birsî ye. Yanî Ramazan ew yewne çend e ku em hemû dizanin ku xêr û xêrata dike ew bişêdîne destê xêrê ku xesekê dirêj ke û bixisûs jî wextê nêzîkî berî ku bibîte eyd Yan fikrê xwe yan evê xêrê xwe ber ku yên nêzîkê hindek dê di eydê re bidine xelkê nêzîkê yên xelkê neşê bûjin berî eydê ya îsmanê yanî wan xêr û xêrata dina malê saqî dew şiyên gel me yan eyda xwe bêjin me bi xêr û xweşî. Zor zor cane kak Ecîb zor zor supas bo te bo peywendiya te. Dema em peywendiyê bi mamostayê jî dikeyin eva pisyarên te gotîn dê arasteyî mamostayê hêne kirin. Xwedê hez ketin hêviya min ew e. Ku Remezan wekî gotî bibîte vekirina dergehekê xêrê lê ev dergehê xêrê jî bila nebîte wekû êşandinek yan wekû em bêjîm cûrekê dilpêvebûnê ku îlla tu we bikey ku dilê xelkekî bi mîn te bi hindeka ve heta xêrekê digel ken ez bawerê me zorbeya bînera tê digehin ka me behsê çi ye çinku belko gelek kenalên ragihandinê dê rabin em bêjîn Bi xizmetkirina destên wa xwe şer çaw bît xizmetkirina malekê lê ew mala dê wesa hête nîşandan di vê heyvê de dê karek li ser hête kirin ku ev mala berf em bêjîn kêmiya nexweşiya jiyanê ve çûye û heta dîmayê dilê xelkekê dê bîte bila em bizanîn ka xêr çi ye ka heyva remezanê çi ye vî destî xêrê bike destê dî bila nezanîtin ez bêjim nîşa şaşê jî nede belko bûte pitir xêr e û heta dîmayê. Em dê peywendiyeka dî wergirîn. Elo kak Mistefa. Dem baş birêz. Ser serê min. Destxweşiyê çaverê te dikim berêz. Zor zor spas bo te kak Mistefa fermo bira. Rêz û silavê Mistefa Doskî bo te emeş pêşmergey devera Mîsil. Ser serê min, ser çavên min destê te xweş kak Mistefa fermo bira. Em ser daxwaza me ew e kekê min ser. Belê min haj te heye belê kak Mistefa. Belê. Kekê min basî vê heyva Remezanê em erkê xwe dayîne. Belê. Çend em dê îşallah bi zina Xwedê em dê girîn jî hindî me pê çêr bibin. Îşallah. Em dê girîn bi zina Xwedê. Xwedê me ji me çend eber ebe heyveke erkî da me beramberî tîror û tîrorista me ya girtî û em nahêlîn bostekê jî bête xwe Herêma Kurdistanê de em dî qetra xwînê di leşê me hebin. Belê kak Mistefa em dê behsê Remezanê keyn û em bêjîn me hemiyan em Remezanê çawa dibînîn erê gelek dê bêjin Remezan e ez birsî bûm Remezan e em bêjîn ez tênî bûm û heta dîmayê erê em çi bikin ku li ber me xweş bibît ber me şirîn bibîtin. Kêkê min bawer bike Remezan wek mêvaneke tê ber nav me de helbet em pêşwaziya wê heyvê dikîn û çavê me li wê rê ye em wê rojê ke rojî bin. Ev e ferzeke ser me bi ferman e. Helbet em çend ez erkê xwe dayîne û ser milê me giran e û em bi berevanî ji miletê xwe dikîn. Bes îşallah bi zina Xwedê dê heyva Remezanê dê hête nav me de wek mêvanek û em nizanin kengî hat û kengî çû. Rebbil Alemîn ber me sivik kidin. Rast e hêvî dikin ji hemî misilmanan nebêjin germ e û heyveka hate nav me de mêvan e bê û dê çi niha jê ne û destxweşî li te û severê te germ silê me de Zor zor demxweş be. spas bo te kak Mistefa zor zor spas bo peywendiya te tu ji mîsil digel me boy rast e belku eger bêjin bijîne malekê mêvanek dê bo te hêt û zêdeyê ezîz belku mal hemî dê pê ve xebisîtin û heta xizmeta vî mêvanî biket. Lê em pa eger bêjîn bo me hemiya mêvanek dihêt û mêvanekî gelekî mezin em çi bikîn? Em dê peywendiyeka dijî wergirîn. Elo Kak Reşîd. Êvar baş Kak Reşîd ser serê min fermo bira. Seyda pirsiyarek min heye. Belê ser serê min. Seyda min were babetê ne serviye jî min tazê bêjim. Belê fermo. Mesela mirovî em deh nifûs in. Belê. Vêca mirov çi çûnî ame çi şûnî bo min naqetin. Vêca rojî em kirin. Belê. Negirin xwe dê çawa bit bo ser vê çendê Belê. Kak Reşîd zor can e belê bo çî babetê me ve girêdaye û gelek can e em wekî Xwedê hez ketin dema em peywendiyê bi mamostayê dikeyn Xwedê hez ket em dê bêjînê yanî em dê haletê te bo diyar keyn û kabrayek bîtin ku Xwedan maleke bi hêviyayî ve bîtin û ew tenê bî şûl ketin ew wekî gotî rêkê di ayînî dê û me bijît ka çawa ye lê bimîne li hêviya me heta ku em peywendiya mamostayê werdigirîn kak Reşîd. Zor zor spas bo te ser serê min. Belê tebîî her êkê em bêjîn haletek heye, her êkê zirûfek heye, belê em li vêrê neşîn bêjîne kesê ku tu hû bike heye yan hû neke, çinku mamostayên ayînî hene vêtin ew sehkene rewşê û paşî biryarek an em bêjîn fetwayek li ser bête dan û fetwa jî tiştekî gelekê mezin e û gelekî giran e heger mirov xeletiyê tê de biket. Em dê peywendiyeka dî wergirîn. Elo Barîn. Destxweşiyê li te dikem. Zor zor spas bo te Barîn. Fermo. Gelek memnûn. Xêra te heyva Remezana pîroz dikem. Zor spas bo te. Heyva xêr û bereketê bikin ser gelê me de bêtin. Îşallah. Û ez daxwaz dikim wekî te gotî gelek dibêjin em neşin germ e û dê birsî bîn. Ez dibêjim xweştirîn Remezan dê ava be çimkî ev zehmet e bes xêr e wan mezin e. Berî fetrek min hindek rojî girtin wek te dibe ku bişin dê hewrê de bikin û germê de bi rastî gelek gelek xweş bû. Mirov ne hest bi tênatî dike ne hest bi birsetî dike. Min daxwazê ji xwe re dikim demê xweş li virsnê ve neborînin. Bes taetî bikin çimkî heyveke gelek xêr e û dua bikin ku pêşmergehê me hemî bi sexî û silametî bizivite nav xelkê xwe û eyalê xwe de. Înşallah heyva xêr û bereketê bike. Zor spas. Barîn xan pisyarek min ji te heye. Belê. Heyva Remezanê de wekî me gotî belku gelek dê bijî tênî bîm û birsî bîm. Mirov çi biketin ku heta li ser hiş û bîrê di xwe bimînît ku ev ez ê bi rojî me ez dê bo çî wekem belku eve kevîte pêş çavê te û pêş çavên gelekî dî madem ez ê bi rojî me ez dê bo çî wekem jiyana beramberî xwe nexweş kem çimku ez ê birsî bû yan ez dê jiyana mala xwe yan ez dê bi xwe jî nexweş kem û ez herê bi rojî me û naxwim jî û dê girim jî heta fitarê û hizir dikim jî ku ez diristayê bi rojî bûm rojî jî em bêjin ku ferz bûye li ser me. Tu çi dibêjî em çi bikin ku heta em tûşî va xeletiya nebîn? Tab'an di Remezan de heyveke ku cesediyen û nefsiyen dost mirtah dibitin, bi rastî jî mirov hes mirov rabitin bi kirina taetî û derketina seredana şûlê xwe û xwe mijî dike vî karî de ku mirov zan dê di xizmeta mirovî de bitin, mala mirovî de bitin. Ev tişta bi rastî jî heyva Remezanê heyveke bi rastî xelkê me gelek caran mirov bawer nakit ev heyve dê hê mirov bi xwe were bigirit wek ders û di vê heyvê de mirov bişêtin pitir Taetî bike bi rastî heyveke gelek gelek ka pîroz e. Zor zor spas bo te Barîn xan zor spas bo tu digel me boyî spas bo peywendiya te tebîî her êkî em bêjîn boçûnek heye û dîma û destpêkê jî boçûn hebîte boçûna ayînê îslamê pîroz ayînê pîrozê îslamê ka çawa li ser me ferz kiriye û ka em çi bikeyn em dê peywendiyeka dî wergirîn belê. Belê kak Ramazan. Alo kak em tê çawan tê baş Serçavê min zor zor supas bite kak Ramazan fermo bira. Belê bi rastî severeke geleke cana destxweşî ji birayê xwe dikem. Zor supas bû te xizmeta we hemiya dayne her dem. Rastî em jî bi rêka bername te dê pîrozbûyê li hemî misilmanên cîhanê keyn. Zor supas bû te. Ramazana pîroz xêr be ser çava. İnşallah li me hemiya pîroz bît. Belê Barekallah rastî ew di Remezanê îro gelek bi pîroz e û em destxweşiya hemî misilmanan ciwanan dikin Kak Remezan. ku destê we xêrê berfireh bikin. İnşallah. Kak Remezan em çi bikin ku em ji vê Remezanê bêbahr nebîn? Em çi bikin ku jiyana kesê bi vê Remezanê nehête şêlîkirin? Baş ez bêjim eger eger her kesek her kesekê xidan xidan xêr bîtin û xidan deramedekê baş bîtin xidan deramedekê baş dikin em gelek hestên xêra biketî sedeqa biketin. Belê. Belê û kak dest Ramazan. alîkariyê vekirî bi hemî hejar û hemî hemî kesên kêm deramed. Belê. Çunkî rastî rastî eyda ku gelek gelek pîroz e. Belê. Zor zor spas bû te kak Ramazan. Zor spas hîviyam ew e heyva Remezanê ser me hemiya de bêt bi xêr û xweşî û pîroziya wê li me hemiya bigirîtin kak Remezan em dê peywendiyeka dî wergirîn? Peyman? Alo. Ser serê min. Çawa kak başî? Ser çavê min zor zor spas bo te fermo. Heyva Remezanê li te pîroz bîte. Zor zor spas bo te li te jî pîroz bîtin. Amnon her sax bî ez jî vê heyva pîroz û mubarek li hemû miletî pîroz dikem û hêvî dikem bibe heyva xêr û xweşiyê. Îşallah amîn. Û ez hêvî dikem ji xelkê me ku vê heyvê bi xwe bînin ku delîveka giring çimku ew heyve eva Qur'ana pîroz tê de hatiye xwar û êke yanî ji wan re ke ku mirov xwe dikete xidan xêrek û feraziya xwe pê giran ketin. Û hêvî dikem ji xelkê me ku xwe ji wan kara ku dîr ken ku ew karê berî nika ken û eger xwe mirov bibînitin ev ê miqabilî mirovê xeletîn jî mirovî dike bila mirov dilê xwe de bêje mirovê pirojî ye. Belê. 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 Zor zor spas bo te Peyman xan. Viya min ewel ser me hemiya de bêtim xêr û xweşî. Dirist e dema mirov tiştekê dwînîtin û em bêjîn kevî te Bertengekê ya fere mirov bêjîtin ez ê bi rojî me û ez ê bi rojî me sê cara da mirov lê bête parastin. Bawerê me heker mirovî sê cara gote her kesekî ez ê bi rojî me heker xwe ê bi rojî nebît jî ez bawerê me dê rêzeka dî il mirovî girît. Em dê peywendiyeka dî wergirîn? Elo? Evîn? Diyar e peywendiya Evîn Xanê nema digel me. Hêvî dikem dubare tu bi şeyî peywendiyê bi me bikeve kak Cemal. Cemal êvar baş. Elo. Ser serê min. Elo êvar baş. Ser çavê min kak Cemal. Zor spas cantirîn û nazîktirîn silav û rêz bo teva kadr û karmendên Badînan destxweşiyê li te dikem. Kekê Zor zor spas bo te kak Cemal. Fermo birayê min. Sax gele memnûn. Bi rastî ku em şin bînin ev şev vê êvarê jî babeteke gelek hejî ye ku em hemû zanî em hêdî hêdî berev çend rojên kurt mayne ku ji hefteyekê çend rojên hefteyê kêmtir mayne bo heyva Remezanê. Belê. Şin bêjime te ku. Xelkê me gelekê evrûke yê hêşta nehatiye û çaverê rehenge Remezanê ne we dîsan kar û barên bi dara we dîsan tiştê ew dî bû mal û şirînahiya evrûkekê divê xelkê kanî hindê bazarê me yê tijî bûn tiştên pêwîstê bi rehenge Remezanê. Evrûke Pêgemin Sakinê li sentraserê ku bijin Herêma Kurdistanê xelkê me dilgiran in ku ev tiştê hatiye rîben hêvîn ew e nehiya Xwedê ve dîsan heyva Remezanê xelkê me ev pişmerî Herêma Kurdistanê ve dîsan bizivirin nav xêzanê xwe ve dîsan heyva Remezanê heyva taetê ye heyva bereketê ye hêviya min ji Xwedê ye dilê çi deyî ku baba nefrojî kuna ez agirê henê bijin avê tê de bête tamrandin. Kekî Bilbil ey xwezî te ev rûke te bavê Tosê Can Hecî jê girtî. Xwezî te ev rûke mamosteyekî ayînî mêvan kiribaya ku xelkî reng bi çimê xwe wê kiribine. Gelekî şwaneke min sekinî gelekî xelkî hey çiliyê ku hey. Wan ku ev rûke sekê heyva ku germê de ye. Xwedê çawa de şên xelkê me zor şwan hey hesên ojît xwe bigirin. Ku eger te ev rûke çiya te kesekî me bi mêvan kiribaya. Xwedê çawa şên ev kesên kiliyek heye û hindek arîşên wekî êşên şekirê hene. Ji ber hindê xwezî te yekê jî mêvan kir ber vekî hev kar be diger te halî kar be. Cantirîn silav û rêzê Cemal Nêrî bi xwe dike. Zor spas kak Cemal xweziya te ya wergirtiye û ez bêjime kekê xwe çinku me soza de bînerê dixwe ku em heftiye rojekê bo peywendiyên we wergirîn lê her çawa jî kak Cemal me evrûke wekî ku me gotî me mamosta Mela Ehmed Rêkanî Em dê wergirîn bi rêya peywendiyê. Ev pisyarên hewe hemiya kirîn izna Xwedê ez jî dê li mamostayê kem û mamosta jî dê bi me şilovekê dete ser û û izna Xwedê ed rojên dahatî yên heyva Remezanê dê mamostayên ayînê hîn pitiran jî li vêrê bînin û û her pisyareka dijî hewe hebîtin hîn şên arasteyî mamostayê bikin. Em dê çend peywendiyekê dî wergirîn û em dê hewl deyin peywendiya mamosta Mala Ehmedî keyn. Bo wê yekê hêviya va biraderên ku peywendî bi me kirî li ber çav bête wergirtin. Elo dem baş. Dem baş. Elo. Deng nayête min. Elo. Elo merhaba. Serçavê min Şîlan xan. Carê dest xweşiyê li te bernamê te dikim. Zor zor spas bo te Şîlan. Bi rastî serkeftiye û em dubare dest xweş bi te heftiyê babetekî wisa pêt ku em bi azadane dişên baxivîn û hemî bîner xwe tê de bibînîn. Zor spas Hîn ser bo te. serê min in. Fermo. Fermo Şîlan xan. Û di helkefta hatina Remezana pîroz ez germtirîn pîrozbahiyê xwe jî arasteyî hemî misilmanên cîhanê dikem û bi taybetî Kurdistanê. Belê. Şîlan xan. Û hêvîdar im hêvîdar im dîsa heyva xêr û xweşiyê di navbera hemî misilmanan de û heyva lêborînê û taet. Zor cane zor zor spas bo te Şîlan xan ku te peywendî gel me kirî zor spas bo te. Zor spas tu ser çava hatî. Me peywendiyeka dî heye? Belê. Em dê hewl deyn peywendiya mamosta Mala Ehmedî keyn. Diyar e mamosta li cihekê dîr e lewma peywendî zî bi zîya bû naçîtin lê her çawa bîtin çimko me soza de bînerên xwe em dê peywendiya mamostay wergirîn û kî digel me? Kak Mihemed. Mihemed. Belê fermû kak Mihemed. Fermû kak Mihemed. Selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Fermû bira. Kak Mihemed. Pêşekî ez pîrozbahiyê li bernameyê te dikim. Zor spas bo te. Ku bi rastî bernameke cihê xwe de ye. Xizmeta we dayne. Û ez pîrozbahiyê li hemî misilmanên cîhanê dikim. Ku em hemî têk de înşeallah. Di bi dilekî xweş gehîne vê heyva pîroz. Înşallah. Û pisyara min ew e. Belê. Erê me li Kurdistanê çi miftî hene ku fetwayê bo hemî xelkê Kurdistanê biden yan jî her kesek ji layê xwe ve di hindek tişta li dev xwe helal ketin û di rêkê pê de bin. Çunkî nûke em dibînîn li Kurdistanê bi taybetî li hemî cîhanê bes bi taybetî Kurdistanê ku gelek kesanên ayînî hene hindek. Tiştan dibêjim ku wekî ku em dibînîn di hedîsên zeîf in têne gotin bo îhtîmale ew ev tişte hatine gotin bo bo serdemê berê nebû vî serdemê her tiştek ez bêjim di di serdemê di serdemekê de digunciyêtin. Belê. Ji em hêvîdarîn ku ev pirsyara me Belê izna Xwedê dê pirsyara te hête araste kirin bo mamostayê Xwedê hez ket zor zor spas bo te em dê peywendiyeka dî wergirîn. Belê. Sena. Alo. Ser çavên min. Çonî be baş î? Ser çavên min zor spas fermo. Ez heyva Remezanê te û hemî misilmanên cîhanê pîroz dikim. Zor spas li me hemiya pîroz bît îşallah. Îşallah îşallah Xweda Teala bi vê Remezanê re me hemiya tê bixêt îşallah. Îşallah amîn. Îşallah projê di xêr û xweşiyê bereketê bine vî miletê ya Rabbî. Îşallah Xwedê xêra we jî binivîsî çenk û sena xan hîn weko jinik belku pitir di va roja de twastiyên çêkirina xwarina û em bêjîn zikekê birsî û belku geleka jî divêtin bi xwe em bêjîn Quranê bixwîntin û îbadetekê dî biket heta dîmayê lê hîn pitir me twastin. Belê ev heyva îbadetê ya taetê ye ne heyva ya xewê ye an ya Xewê bîtin û heta xwe tiştê bêxêr ve borînî bin. Çimkî Remezan heyva xêr e, dibine vê rojê dest xwe neke. Belê. Belê û yar tu ya ser me pê tevî ez ne wextê xwe bi xanê ve borînîn û bi ra me bi helqa ve borînîn û bi helqe dê res îhtîmala vê de gelek di kes o dê terawîh û şevê Leyletul Qedr di dest xwe ken û tu Yê hîviyê heta Remezan bêtin. Ev tiştê wisa yê kêm e xwe vî tiştî ve mijîl neke rastî. Belê. Zor zor cane zor zor spas bo te Sena xan. Em dê peywendiyeka dî wergirîn. Belê. Belê zanim boçî peywendiya mamosta mala Ehmedî. Belê, belê bîneran weko hewe dîtî zorbeya biraderan peywendî bi me vekirî. Diyar e ku bajêrê Dihokê zorbeya we bajêrekî em bêjîn Ayînî ne lewma hemiya bi keyfxweşî û dilxweşî ve diyar e dê pêşwaziya vê heyvê hête kirin û ev heyve bi xwe bi heyva kirina xêra û kirina îbadetî ve dîtiye. Hêviya min ew e ev heyve bi xêr û xweşî bêt û ev biraderên ku behsê wê çendê kirî ev nexweşiya vê gavê peyda dibîtin nava Iraqê bi giştî hêviya min ew e ev heyve bibîte dergehek bo nemana va nexweşiya dergehek bo ji dîmayîk hatina Eva nexweşiya û ev xelke careka dî vegerête ve aramî û azadiya berî nûkew û xweşî li dev hemiya bîtin. Ne ku bi tinê li dev hindeka çinku heger xweşiyê ez bêjim êkê bi tinê tê de bît belku ew xweşiye geleka nexweş e. Lê dema mirov bînît hemiyê di xweşiyê de heger bo êkî nexweş bîtin jî ew êke jî dê gelekê keyfxweş bît çinku tu bînî hemî di keyfxweş in. Em dê peywendiya wergirîn. Elo. Belê diyar e têlefona mamostay ya meşgûl e dê hewl deyn peywendiyê mamostay keyn û ev pisyarên hewe gotîn û çendîn pisyarê dî arastey mamostay keyn bo wê yekê bersiv li ser bête dan û her êk bizanîtin ka çi li ser wî pêdivî ye di vê heyvê de û çi em bêjîn bo wî jî pêdivî ye ew çi biketin dê çi beramber hebîtin. Heyva Remezanê ne tenê Birsîkirina zigekî ye lê dema tu va erga hemiya bi cih tînî, mamosta dê bo me behsê wê çendê jî ketin ka dê çi beramberek hebîtin, her kesê dema karekî diket tebîî beramberekî heyî lê ka Rebbil Alemîn dê çi beramberekî dete wî kesî ew kesê ku bi diristayî heyva Remezanê radibîtin û vê heyvê xirekê her ergekê ser milêt wî heyî ew cê bi cê biket. Em dê peywendiya wergirîn. Belê mamosta. Elo mamosta. Selamu aleykum. Aleykum selam û rahmetullahi berekat. Mamosta tu yê başî? Elhamdülillah. İnşallah zivî te. Destxweşiya destxweşiya li hewe dikim bo vî bernameyê em dê berkeftî û di wextekî gelek gelekî munasib de Zor zor spas bo te mamosta. Bernamek gelekî cihê xwe daye û di wextekî cihê xwe daye jî. Em xizmetkarê te ne, em xizmetkarê xelkê xwe û ayînê xwe ne. Mamosta gelek biradera peywendî bi me kir û geleka viya hindek pisyara ji cenabê te bikin. Lê heker em destpêkê ji cenabê te bizanîn em bêjîn Remezan li ser kê pêtivî ye mamosta? Belê. Ser kê pêtivî ye, ser kê ferz e? Belê. Belê. Teban Remezan Rebbil Alemîn ya emir kiriye Bismillah Rahman Rahîm Kutibe aleykum siyamu kema kutibe alellezîne min qeblikum Teban hindîke rojî girtina heyva Remezanê ye. Belê. Ferzeke. Her ferzê yê dînê Îslamê yê pênc û rukneke ji ruknê dînê Îslamê. Belê ser kê ferz e û ser kê teb'en ser her kesanekê misilman bît yê balix bîtin yê aqil bîtin belê e. Ser evê tenê ferz e. Tenha teb'en ruxset e bo hindek însanan ku mesele rêvîng bîtin, ruxset e negirîtin an jî yê nesax bîtin, eger nesaxekê mueqet bîtin, nesaxiya wî ne ya daîmî ye, şêtin bixût û bigirîteve û eger nesaxiya wî ew nesaxiye ya ku berdewam yanî dê mînîtin û dixtorekê baweriyê bêjîtin belê dê rojî tesîrê lê ketin. Ev e çêt rojiya xwe bixûtin û dê kîfareta rojiyê fîdyê pêş rojiyê vedetin. Dîsanê ruxset yê heyb û kesanê yê revîn ku heke di seferê de bît bixûtin û bigirî teve û jinka hamîle meseleke ji hemlê xwe bitirsîtin an ji giyanê xwe bitirsî çi biçîkê xwe bitirsîtin yan jî ji xwe bitirsîtin ku dê tesîr lê bîtin ruxset heye dîsanê vê rojiyê bixûtin. Ev e ser biçîkî ferz nîne bes mirov Biçîkî fêl biketin da fêl bibîtin. Ema wekî bin mirovê ku negihişbîte emrê balixbûnê de ser ferz nîne. Bes ya baş ev e mirov fêl biketin biçîkî belê. Belê. Mamosta kî dê va tişta bêjîte xelkî? Kî dê biryarê li ser vî tiştî det ku bêjîte filanî tu dê girî, tu ku bêjte filanî tu nagirî? Erê me cihek heye ku ev xelke biçît qesta wêrê biketin û haletê xwe bo diyar ket yan her mamostayekê ayînî Dişêtin va tişta bêjîte xelkî. Taban ev e divêt êk rêka mamostayê di ayînî ra ser mînbera bo xelkekê diyar bikin ka ev rojîhe ser kê ferz e û ser kê ruxset e bixûtin û yanî dê çawa xûte, dê çawa girîte ve ya duyê jî dezgayê îlamê divêtin hemû dezgayê îlamê çi yê yê dîtinê bin an jî wekî radya bin yanî van Dest rûn van rojê xasatan destpêka Remezanê. Yanî hindek babeta ser vêrê bîn nexwelê tewîya xelkî bihête kir. Çimkî gelekî heye dibînî însanekê nesax e û ez mirove rojiya xwe naxûtin û îhtîmala tê teyn enî rojî bibîte egera wê hindê ku êşa wê zêde bîtin û dibîjî tu bo çî naxwî mam an jinkeke mesela nesax e dibîjî wela ji xwedê ditirsim û teban nizanîtin. Ku ew Xwedê ew rojê ser wî ferz kirî an ser wê ferz kirî, her wî Xwedê temen ruxseta bo wî jî day eke yê mesela nesax bît an di seferê de bîtin an jinka hamîle bîtin yanî bo vana ruxseta hey ku negirin an yanî bixwin û bigirine ve an yê hey meselen êşa wî ya muzmin e hema dê xotin an dan emreke taqet û şiyana gelek ca dibînî însanekê wisa yê dan emre xwe Taqet nîne yanî xwe ji pê ve nagirêtin û dibêjî ez ji Xwedê tirsim û çawa dê roja xwe xwe min fanê nizanêtin ku ew însanê henê yê geştî emrekê Rebbil Alemîn bo yê ruxseta de ku ew rojê bixotin û fîdya rojiya xwe bidetin. Belê. Mamosta, ev kesêt em bêjîn diristahî dê rojiyê xwe girin û hîç kêşek nîne. Ew çi bikin Taybet em bêjîn gelek xelk dê bêjin germ e, kartêkirina germê li ser me gelek e, birs e û heta dîmayê. Ew çi bikin mamosta dê şên xêra vê rojiyê bi diristahî bi dest xwe veînin. Yanî zanîtin naxwe dijî ebed lê esabê twî tê bînî têk çûn çinku yê birsî ye û heta dîmayê belku ev ev haletên hosa rojane belku têne ber destê te jî hîn şiloveyekî bo dikin. Ev kese çi bikin mamosta hîn dê çi amojgarî li va kin Ku xêra Remezanê ya diristayî bi wa bigehîtin. Belê sîda em ji bîr nekeyn ku merema rojîgirtin merema rojîgirtinê her eve ye ku mirov bihête perwerdekirin. Teb'en mirovî fêlî sebrê ket, fêlî tehemilê ketin. Henî hindîke rojîye medreseke. Teb'en ne hema mesele bes nexwarin û nevexwarin e ne. Wa înema mena rojîyê çi ye? Sewm yanî îmsak, îmsak eve tu xwe vegirî xwarin û vexwarina vê rojê heta êvarê nexwî û nevexwî da fêlî sebrê bî. Ya duyê teb'en ne hema rojê eve ku tu nexwî û nevexwî ne lê wextê ew însanekê bi rojî vî te yanî axiftinê di kêm nebêjît, yê di xelet nebêjît, xebera nebêjte kesê, behsê kesê neket, xeybeta kesê neketin, axiftinê di fahîşe nebêjîtin, her axiftineka dilêş bîtin bo xelkekê nebêjîtin. Wekî Pêxemberî selamet Xwedê ser bin dibêjîtin, yanî eger ew însanekê bi rojî dîtin, rojayî men'a wî neketin ji van gotinê tenê yê digune her wekî Rebbil Alemîn çi minet pê nîne ku ew xwe têhnî û birsî biketin. Heta Pêxemberê Xwedê selavet Xwedê ser bin dibêjtin, eger tu yê bi rojî bî û êk xwe xebera jî bêjîte te, cewaba wî bes hinde be bêjê ez ê bi rojî me, ez ê bi rojî me. Ev e merema rojî ye yanî da mirovî fêmî wê hindê diketin dê çi ya dî dê çawa tehemila vê hindê ketin. Taban her karekî wextê însan diketin heke hizira xwe dete ser yanî te'ba şole tehemilê nake. Bes eger hizira xwe dete ser berhem û ecrê kiryarê taban ev însanê heye bi rojî bila bizanîtin taban ew tiştekî ser mirovî yanî ferz naket we îlla ew ye taqeta mirovî de. Belê eger ev rojîgirê henê hizira xwe biketin ka çi di vê rojiyê de ye. Pêxemberê Xwedê selavet Xwedê ser bin dibêjîtin maybena yanî Remezan bo Remezanê Rebbil Alemin gunehê mirovî hemiya dixefilînîtin. Ev êk ya dî hedîsek we dî pêxember dibêjîtin men sama Remezane îmanen we ihtisaba Ğufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Ew kesê hîva Remezanê bigirîtin, bawerî bi ferziyeta wê hebît û bo Xwedê bigirît, Rebbil Alemin gunehê wî hemû dixefirînîtin. Ya dî di vê heyvê de ya hê ku teb'an terawîşê tê de heye, Pêxember silavê di xwe ser bêjtin, Men qame Remezane îmanen we ihtisaba. Ew kesê rabîtin qiyamê biketin heyva Remezanê de, yanî terawîşê di heyva Remezanê biketin, bawerî pê hebît û bo Xwedê biket, Rebbil Alemin gunehê wî hemû dixefirînît. Ya dî Rebbil Alemîn di vê heyva heya mubarek de yanî xelatekê daye vê ummetê ew jî şeva Leyletil Qedr e. Tu tesewurê bike şeveka hinde ya kurt de wekî van şevê em tê de tu taetê tê de bike bi hemberî îbadetê hezar heyva ye ku diketin yanî 82 an 83 sal yanî ixtîmel hizira xwe et eva heda diketin seyda yanî dê ser mirovî sivik bîtin ev û mirov ji bîr neketin ji pêxemberî selavet Xwedê ser bînî gotî Hindîke rojê dê bibe metalek man bena mirovî û cehnemê dê mirovî parêzîtin û Rebbil Alemîn heşt dergehê tê xistike biheştê. Ji wan heşt dergeha dergehek xas bes yê rojî giraye. Bi tesewur bike yanî ew însanekê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjtin yanî rojekê bigirîtin fî sebîlîllah. Êk rojî bo Xwedê rojeka sinet bo Xwedê Teala bigirît Rebbil Alemîn 70 sala dê wî li agirê cehnemê dîr êxît. Te heke rojeka ferz bigirîtin çaye? Heke sîh rojiyêt ferz bigirîtin di heyva Remezanê de û ji bîr neke jî Pêxemberê gotî ew kesê xwe têhnî biketin rojeka germ de ku rojiyê bigirîtin Rebbil Alemîn wî têhnî naketin rojet qiyametê. Wextê ev însanê heye mirovê misilman guhdana van hedîsê Pêxemberî diketin ka çi di vêrê de ye ka çi xêrê di vê rojiyê de ye ekîd ekîd ev roje dê ser wî ya sivîk bîtin. Belê. Mamosta em bêjîn mizgeftên me ed rojên Remezanê de erê ferqiyek dikevîte nava mizgeftê de xelkekê me pitir qesta mizgefta diketin pitir qesta malên xwedê dikin yan em bêjîn ferqiyeka hinda mezin nîne. Şik tê de nîne seyda ferqiyeka zor û zorî heye. Ew jî ji ber çi? Peyamberê Xwedê selavet Xwedê ser bîştin wextê heyva Remezanê ser me dihat Rebbil Alemin dergehê biheştê vediket û dergehê cehnemê digirîtin we sufideti şeyatînu û Rebbil Alemin şeytana qeyd diketin zincîr yanî girê didetin şeytanê çi tesîr ser mirovê misilman nîne. Ji ber hindê taban wextê tu bê heyva Remezanê ev mirove îhtîmala nivêjê naket îhtîmale bes dê bînî ev mirove henî her pêş nivêj ferz û nivêja spêdê lê naçê cumae dê wisa multezim bî. Yanî ev egera îltîzama wî ya çi ye? Çimkî ew tesîra berî Remezanê ya şeytan li ser wî ku mihawilê diket wî ji îbadetê dîr pêxîtin, ew tesîr namînîtin. Wextê ew tesîr nema, ev mirovê henê gelek gelek sanehî dişêtin taetê Xwedê Teala biket. Aya boçî ev mirove berî Remezanê neşêt bête nivêja spêdê û Remezanê şêt bête nivêja spêdê? Aya boçî berî Remezanê ev mirove tehemilê nake çar rikaetê nivêja eyşa cumuet bi xwe mizgeftê biket û xêra wî 27 dereca ye û çêtin heyva Remezanê nivêja eyşa jî biketin û 11 rikaetê terawîha wîtrê jî gel biketin? Eger ev ye seyda çimkî Rebbil Alemîn şeyatîna girê didetin roja yanî heyva Remezanê de tesîr ser mirovê misilman nîne. Belê mamoste em behsê vê heyvê bikeyn em bêjîn rojêt ku here bi xêr ser hatîne em bêjîn dabeşkirin ku em bêjîn destpêkê ev xêre ye û nîva wê ev xêre ye û dîma wê ev xêre ye. Gelek xweş pirsyar e seyda. Heyva Remezanê ewweluhu rehme we ewsatuhu mexfire we axiruhu itqun min en-nîran. Bila em ji bîr nekin destpêka Remezanê rehme. Wextê rehm bîtin em dê çanê vê rehmê hesil kin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bê irhem men fîl erdî yerhemke men fîs sema. Tu rehmê wî tiştê wan kesa de wan xudan reha de bibe. Yêt erdî de da ewê li esmana ku sê Rebbil Alemîna rehmet eda bibe. Îdî em vêtin destpêka Remezanê em wan kara bikeyn. Wekî vê gavê bere xwe deynê xelkekê mihtac e, gelek îhtîmal e yanî derbederê dikevtîne di nav me de, gelek mirovê te îhtîmalatê te yên yanî nesaxê di dest de de, hindek mirovê te yên yanî deyndar in, hindek mirovê te musîbetê bi serê wan hatê. Yanî em rehmekê di van mirovê te de bibeyn, destê harîkariyê bo wan dirêj bikeyn, dê Rebbil Alemîn ji rehmê di me de be. Dîsanê nîva wê dibêjtin wa ewsatuhu mexfire. Dê çawa Rebbil Alemîn gunehê di me bixefirînîtin eger em jî lêborînê bikeyn. Yanî her kesanekê ka tiştekê de gel me hebîtin em di heqê xwe de aza bikeyn. Çimkî wextê mirovî êk aza kir bina ji bîr neketin. Muqabilî her endamekê wî endamekê mirovî Rebbil Alemîn dê li cehnemê aza ketin. Ya dîmahê yanî itqun minen nîran itq dî Rebbil Alemîn dê mirovî aza ketin agirê cehnemê. Wextê Rebbil Alemîn made mirovî aza biketin fe mirov jî Hemî kesanekî aza biket ev ê heq û heq enê hesab gel mirovî da wek û yê Reb mirov jî hejî rehma Xwedê Teala bît û hejî lêbûyîna Rebbil Alemîn bîtin û hejî gerden azakirinê bîte ji layê Xwedê Teala ve. Yanî bi çi mirov xwe mistehedî biketin yanî cara bê mirov van karê te biketin yê ku misteheqî evan tiştê te bîtin. Ema heke mirov çi neketin belê destpêka wê rehme û nîveka wê mexfîrete û dîmahiya wê azakirine. Belê diviya mirov wek ketin ku heta hijî ewan yanî xelatê teyê di Rebbil Alemîn bîtin û em mizgîniyê deyne hemî birayê xwe û xwîşkê xwe yên misilman bila bizan her şevekê şevê di Remezanê Rebbil Alemîn hindek ebdêt misilmanêt mu'min azad ketin agirê cehnemê û şeva dîmahiya Remezanê Rebbil Alemîn hindiyêt wan şevê 29 û 30 hemiya hindî wan xirê beş şeva dîmahiya Rebbil Alemîn azad ketin. Mamosta em pisyareka dî dîmayik pisyar ji cenabê te bikem. Em bêjîn çawa di heyva Remezanê de em bînîn gelek xelk xêra jî diket yanî mirov dê rastiyê bêjît. Lê ev xêre çawa mirov biket ku mirov ecrê wê wergirît. Mirov xelkî neyêşînît, mirov şaşê di erda de di kanala ragihandinê de bêjît min ev xêre kir. Mirov xelkekî diyar ket heta mirov xêrê bide tê min davî yan hema xêrê bike. Û ev e delîveya heyva Remezanê û nebêje kesê. Belê. Sîda hemî ew ser niyeta mirov dimînît. Belê. Taban hindî ku xêr heker ew bîtin ya veşartî pitir pitir îxlasa tê de heye, pitir ya dîreş riya e. Bes gel wî hindê jî eger însanek rabît xêrekê biketin ya pêşçav û inyeta wî ew nîne ku riya e, belku inyeta wî ew e ku xelkekê dijî çavê li wî biketin. Yan jî vê gavê meselen gelek qenewat îhtîmal e yanî malê feqîrê dine dine niyasîn û evê yanî bi wê hindê ye ke xelkek bizanît ev mala heya feqîre hey çi îşkal tê de nîne û zor tişteke tebîî ye. Bes nisbetî zekata hindî zekat aşkirayî bêne dan baştir e. Da ku alemek bibîte şahid ser kerê belê evî mirovê henê zikat a malê xwe da. Ema sedeqatê dî teban heke hindî berzeyî bidetin xêra wê ekîd ekîd pitir e. Bes heke hat û ev mirovê henê yanî aşkirayî jî bidet bes inyeta wî ne riya e, inyeta wî ji bo Xwedê ye. Ne êşandina kesê ye. Bo wê hindê ye ku xelkek çav lê biketin û xelkek bo wî bibîte şahid bo başiya wî. Yanî ev e çi şik tê de nîne. Yanî înşallah dê ecra hesil ketin û dê gehîte xêra xêra sedeqê çi şik tê de nîne. Bes mirov bîr kevîte ji riyayê. Mirov kiryarê bi qîmetî neketin. Belê. Belê mamosta Mala Ehmed Rêkanî zor zor supas bo te ku evrûke me demê te jî kuştî û tu digel me boyî zor zor supas bo te bo bersivdana va pisyara bo va amojgariya ser heyva Remezana pîroz dubare Xwedê xêra te mezin ket zor supas bo te. Belê bîneran em dê vegerîne ve wergirtina peywendiyê hewe lê em bejîn wekû hewe dîtî mamostayê çend şiloveyekên gelekên can dane wê çendê ka dê çawa em Remezanê pêşwaziyê lê keyn û ya ji min ve bersiva wan pisyara jî da ew biraderên ku pisyar li me kirî ka em çi bikeyn û çi nekeyn kî dê projî bît kê projî nabît Remezan li ser kê em bêjîn ferz e. Lê dê bêjîn her kesekê ku bivêtin, bizanît ka Remezanê dê girît yan nagirîtin, ya fere ew bi xwe biçîte def mamosteyekê ayînî ku bi diristahî haletê xwe bêjîtê çimku bila mirov em bêjîn hîlê li xwe neket, mirov li xwe neveşêrît ku ez min ev taqeteyê tey lê çimku pîçek ev xeleleya ka vî rengî ya li def min hey ez biçim bi xwe bikeme hêcetek da ez xwe. El heyva Remezanê dîr kem û ez dûrî vê xêrê bim. Bila em her êk dema ku Remezanê heker şiyanêt wî da nebît bigrîtin weko mamostayê gotî Rebbil Alemîn bo diyar kiriye ka kî kes nagirît û kî kes dê girîtin jî. Lewmaya fere her êk bi xwe qesta mamostayekî ayînî biketin. Bîneran em dê berev vê nav birêve çîn û piştî hingî em dê heyîne ve bo Timamkirina bernamê me bi mînnet gel me de piştî vê navbirê. Dîrok bi giştî û dîroka Kurd û Kurdistanê bi taybet. Bernamê wêzgehên dîrokî hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Ezmûna hunermendekê şêwekar. Bernamê Tablo hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Belê bîneran dima dubare demê we baş. Biraderên jora kontrolî bêjin ku me dem nema em peywendiya wergirîn lewma dilvêrê bêjim hêviya min ew e ev remezane bi tenê nav nebîtin li ser me de bêt bibîte rojên xêr û bereketê bibine rojên aramî û û êmnahiyê. Hêvî dikem ev roje bi ser me hemiya de borin wekû rojên xweş û yên gelekên xweş em bi xwe bi gelek delîvên baş bibînîn. Û hêviya min ew e em jî şiya bîn her çi nebît pîçek xizmeta heweyên hêja bikeyn, pîçek xizmeta ayînê pîrozê îslamê bikeyn. Heta em û hîn û xelekeka dî bimînin jêr çavdêriya Xwedayê mezin de û hemî rojên hewe baş. Xatira we.